Belê, rewşa Sûriye ku di asta raya giştî ya cîhanê de jî mijarek sereke. Her wiha mafên Kurdan li Sûriye. Fewaz Mehmûd siyasetmedar ji bajarê Batmanê Bakurê Kurdistanê mêvanê min e. Silav û rêz bo te kekê Fewaz. Kek Fewaz em dikarin bêjin pêşeroja Sûriye pêşerojek ronahîtir e, pêşerojek baştir e. Baweriya te vê derbarê de çi ye? Destpêkê bara we bi xêr rêz û silav bo te û temaşevana. Keko ji xwe wê bi xêr be helbet ji ber tiştê derbas bûyî ji wilo xerabtir û nexweştir ji xwe der nema derbas dibe. Bi sedhezara miletê Sûrî ê hat kuştin ê penaber ê feqîr ma bê hal ma welhasil Îro ro ew rejîm çû evaya yanî serkeftinekî zor e bi rastî pir hêja ye. Miletê Sûrî kêfxweş e wek hûn dibînin. Her ro kêfxweşiya xwe li ser cada û û li li meydana bi cî tîne. Ev gava pêşî ye lê helbet îro ro Sûriya nû ava dibe û avakirin jî ji xwe Wê helbet zehmet be û îş jêr divê pêkhateyê Sûrî gelek in. Ew dezgeh û muesesat nehatine avakirin ji ber rejîma berê nedihişt ne partî ne dezgeh ne tiştekî wek wek tê xwestin ava bibe ava nebûye bi rastî yanî ev jî giring e. Lê hêdî hêdî tu dibînî yanî gava pêşî baş dimeşe îro ro Kuştin çênebû û û ne wek dewletên di yanî li Lîbya, li Iraq dewletên di hinek xerabî çêbûn. Îro ro danûstendin çêdibe bi alîkariya hinek dewletê Ewropî û Amerîka bi taybet ev jî pir giring e. Dema tîm gelek bin yanî alî gelek bin. Wekî te gotî kekê Fewaz. Kekê Fewaz wekî ku te gotî niha li Sûriye, Sûriye bi taybetî gelek pêk hate. Mesela Xiristiyan, ez ji te re bêjim Kurd, Turkmen, Ereb, Durzî, Elewî. Yanî li ser binemayekî çawa Sûriyeke demokratîktir, Sûriyeyeke baştir dikarî ava bibe li gora baweriya te? Elbet zêdî projeyekî heye yanî wan ê bi navê HTŞê ew heye Tehrîr Şam diyar e yanî diyaloga wa bi çi şêweyî ye yan bi çi şiklî dixwazin dewletekî bêtir bi aliyê misilmantiyê û şerîa îslamî filan ew wê dixwazin. Lê li aliyê dê meselê yanî tîm hene, ferîq hene, em bêjin yanî îtîlaf heye, Menasa, Mosko, Qahîra filan, dewletê erebî, dewletê xerbê ser xetê ne wek min niha anî ziman, kurd hene, zêdî vêna jî hene yanî Ji bo wê tê xwestin yanî wek dewletê xerbê îro ro eşkere dikin dibê em jî li şopa we dinerin ka gelo hûn li şopin xweşik yanî gavin baş bavêjin ji xwe em ê piştgiriya we bikin û em ê bihêlin dewleta we ava bibe çi a tê xwestin dewletekî ji hemû pêkhateya ew dibêjin yanî dewletekî hevbeş bi hev re Mafê van pêkhateyê te anî ziman, mafê wa di destûra welat de yan nû bê danîn, ew mafaya tê xuya bi zelal be. Ji ber berê tiştekî wa tune bû û xelkê jî qurbanî danîne yanî her pêkhateyekê qurbanî danî çavê wî jî li mafê xwe ye. Ev jî meselê yasayî ne, meselê mafê li gorî dinyayê yanî ev tê xwestin. Îro ro Sûriya kevn nema vedigere helbet wê ew Îşana bi cî werin îca zehmetî heye û wextê jî dixwe. Baş e kekê Fewaz nuha hin hevdîtinê ku têne kirin. Bi xwe hevdîtin bi awayekê gelek berfereh têne kirin lê taybet Kurd jî. Mesela herî dawî Encumena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye bi şandekê li gel Serokê Ruhî ê Durziyan civiyabû. Nêzîkahiya pêkhateyan ji bo dewleteke pêşerojê ya ne navendî. Dikarê ev nêzîkahiya pêkhateyan tesîrekê li Şamê bike ku pêşeroja Sûriyê welatek ne navendî, mafên pêkhateyan, taybetî jî bêguman weke Kurd em bêjin mafê Kurd. Kerem keke Kêfewaz. Belê belê. Ji xwe wek me anî ziman yanî ev pêkhate dikare bêje bi du aliya mero kare bêje hene yanî alîkî misilmanê sunne ne. Tedî tevlû di nav wat jî yanî ew ê ilmanî hene ê îmana wan a bi yanî fikr û ramanên nû nû tê bêhtir jî kurd in, êzîdî ne, karibê ji aliyê elewî û nuseyrî û vana mesîhî bêhtir bi aliyê ilmanî dirê, bi aliyê medenî dirê, bi aliyê wek nêzîkî yanî wan tîmê yanî Dixwazin Sûriya nû ava bibin ne li gorî şerîeta misilmantiyê ev ji xwe qebûl nabe yanî erê tevli wê dixwazin jî lê wê ji bo vêna wê gelek diyalog û danûstendin çêbibe texmîna min yanî wê bi ser keve bêhtir aliyê pêkhateya yanî ji ber tu bala xwe bide îro Emêrkî Ferensî heme li meydanê ne tên Hemî jî ser yek meselê tekîd dikin, dibêjin meselê pêkhateya, bi navê eqeliyata, bi navê pêkhateya, bi navê bi nav jî dikin carna kurd in zêdî kurda bi nav dikin divê vana mafê wa di destûra nuh de ya Sûrî bê çareserkirin yanî. Fe em jî dibînin helbet ge ev nebe Yanî wê negiyê hevdu ev rêkeftin tîfaqa va pêkhateya wê Kekê Fewaz pirsa xwe yî dawî bikim Kekê Fewaz Kekê Fewaz ne tenê ez vê yekê fikir dikim yanî raya giştî ya Kurdî de her ev mijar niha mijara sereke ye. Giringiya yekdengiya Kurd, giringiya yekrêziya Kurd di vê proseyê de tu çawa dinirxînî birêz Fewaz Mehmûd? Ji xwe ev a pir giring e, bi rastî hewldan çêdibin ana ji nûv de ev jî cihê piçik rehetî yanî ev hewldana çêdibin berî du roja jî yanî daxwaz çêbûn ji hinek kesên serbixwe bêhtir yanî di warê hiqûqî, çandî filan hinek siyasî dawak çêbû duh û pêr yanî bi rastî a duh a hêjayê mero hinkî li ser raweste. Şandikî Ewropî jî hazir bû xwestin guhdar bikin li Kurda ka hûn çi dibêjin yanî ti helwest nedan ev jî muhim bû ê hazir bûn nerînê xwe dan xuya yanî bêhtir ez karim bêjim yanî nerîna Salih Hesen Salih ew jî berê sekreterê Yekîtiya Kurdî li Sûrî bû. Însanekî serbixweyî lê pir hêjayê nerînê wî bi rastî ez dixwazim bînim ziman. Dibê me ew mesaj giyand wana yanî me got Kurd êşiyan e bela we yanî mesela Saykizbîko û xerabiya çêbûyî û Kurd bêpehr in bê maf in em bi hêvî ne hûn vê veguhêzin hikûmetê xwe hinkî Mafê me xweşik hûn lê miqate bin îro ro destê we di va mesela de heyî em dixwazin hûn xweşik li vê bisekinin. Te dî li aliyê dê nakokî hene navbera encûmenê û navbera mesedê dûrî hev bi rastî ev jî cê mixabiniyê yê mesedê bêhtir xwe nade ber gavna li pêş wek berê jî dihat yanî ziman mesela Efrîn û Serê Kaniyê filan dîsa jî xwe tenê wek nerînê ez dibînim xwe tenê dibînî yanî nabîne inu îro roj her wextê giringtir e ew firseta dawî ye bi nisbetî kurda firset pir heyî wextê mero destik be helbet wê gotinê mero bêhtir heq bînin wê xelk jî qebûl bikin ew jî îro ro hîn bi cî nebûyî mixabin yanî. Belê. Dest xweş bo te. Kekê Fewaz Mehmûd siyasetmedar ji Batmanê li gel me.